Li ser banga partiyên Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê û partiyên Hevbendiya Nîştimanî û Partiya Demokrata Pêşverû Kurd li Sûriyeyê bi hezaran şîniyên bajarê Girkê Legê û gundewarê wê derketin xwepêşindanekê ji bo şermezarkirina êrîşa dewleta Tirkiyeyê li ser Efrînê û her wiha ji bo piştgirtiya şervanên yên ku xaka Efrînê diparêzin. Girkê Legê wek hemû partiyê xwe û bi rengê xwe Partiya Pêşverû û TEV-DEM û hevalê hevbendî û partneyê ku di îdara zatî de û miletê Girkê Legê û derdorê wê û aliyan û hemû gundê me û miletê me bi kesatiya xwe bi rengê xwe bi alê xwe tev derketina ji bo vî dijminê hov ra ji Erdogan re bêjin tê terorîstî îro tê êrîşî Efrîna rengî dike Efrîn ne bi tenê ya miletê Kurd tev pişta Efrînê ya. Derketina de em piştgiriya miletê xwe yê Efrînê bikin, em piştgiriya şervanê xwe bikin. Bi rastî îro em tiştekî herî kêm e em dikin ji ber îro berxwedaniyekî herî mezin li Efrînê dibe. Em hêvîna serkeftin û îro miletê gelekê bi temamî derketiye da piştgiriya Efrînê bike. Îro em derketine ji bo îdane û stinkara êrîşa Erdogan li ser Efrînê. Em dibêjin Efrînê bi ser bikeve, Efrîn ti car nakeve bi himmeta wa kesê ku îro li Efrînê li ber xwe didin û Efrînê û xelkê Efrînê diparêzin. Dirûşme û sloganên yên xwepêşanderan bilind kirin û pê qîr kirin ku Efrîn wê bibe goristana dagirkeran û her dareke zeytûnê şervanek e û her zeytûneke guleyek e û Efrînê ne bi tenê ye. Em derketine ji bo meşê, ji bo Efrînê no em bidine xuyakirin gelê Efrînê ne bi tenê ye, gelê Kurdistanê hemû gel pişta Efrînê ye. Bila Erdogan nefikirê ino Efrîn bi tenê ye yan wên Efrînê bistênê. Em ê Efrînê jê re bikine goristan ji wî û hevalbendê wî re. Bila nefikire ku Efrînê bê. Heta yek ji me heye em Efrînê nabirdin. Efrîn dilê Kurda ye û û em ê bêjin çi? Em ê nalê lê bênin. Em ê serê wî bipirçiqênin. Ji bo berxwedana Efrînê derketina. Yanî Efrîn cema gelekî giring e û gelekî hêja ye. Heta Efrîn nebe bûk vî qey em ê li qada bin, em ê li bajara bin, em ê li cehda ser cehda bin. Çalakiyên şermezarkirina êrîşa dewleta Tirkiyeyê û komên tundrew yên pêv girêdayî li ser kantona Efrînê berdewam e li seranserî kantonên Rojava û Kurdistanî soz didin ku wê li ser piya bin ta ku ev êrîşa dewleta Tirkiyeyê bişkê. Dara Berekat, Kurdsat News, Girkê Legê.